Belê temaşevanên hêja û birûmet ji Almanya ji bajarê Kloppenburg ev dem û hemû çaxê we xweş û geş bin. Îro jî bernama me li ser cejnê civaka me ne ku her civaka me çiqasî perçe bûbê û çiqa li dinyayê bela jî bûbê lê mixabin û sedmixabin here kesî li gora xwe cejnekê pîroz dike. Yanî li vir xwe ku civaka me êdî bê serûber her kesî bi serê xwe hereket dike û li gora xwe şîrove dike û li gora xwe jî cejnê xwe pîroz dikin. Îro me jî pêwîstî ku di derheqa va cejnê ma pîroz de em bernamakê çêbikin, lê berî ku em bernamê çêbikin Me hin hewldan çêkirin, me hin lêkolîn kir ji rûspiyê me, ji dinavên me, ji şêx û pîr û pêşîmamê me. Lê temamî ku me komî ser hev kir, me xwest em bi we re parve bikin. Wek cejnê me pîroz ku di serî de ku sê ro rojî tên girtin û cejna Şêşims tê pîrozkirin. Piştî wê sê ro rojî tên girtin û ya Xwedana ku tê pîrozkirin. Piştî ya Xwedana jî ku sê rojî tên girtin û cejna Êzîd ku bi navê Êzîd tê pîrozkirin. Lê ev cejn kevê ku derê? Li gorî salnama, li gorî tarîxa dinyayê kevê ku derê, me pêwîstî ku em zêde li ser vê lêkolînê bikin. Ji bo vê yekê jî me xwest em pirs bikin. Lê li gorî herf û hedet û kultur û olî cejna Êzîd her tim gerek bikevê Meha duwazdeha ku ji her du meha wek havên çêbibê, mîna ku îsal cejna Êzîd ket çardehê meha duwazdeha. Yanî ket serê her du meha li gorî salnama şerqî yanî jî teqwîma kevin. Piştî wê ku wek di nav civaka Êzîdiyên Torê anî jî Êzîdiyê Çêlga ku tê binavkirin, Cejna Pîrê Alî wek Cejna Batsimiyê ku tê pîrozkirin, di wir de gelek şaşîtî û gelek xeletî û gelek tevlîhevî çêbûn. Hin kesa Li gorî roja Noelê yanî roja rojbûna Îsa Mesîh li gorî salnama nû li gorî Ewropa ev heyra Piyalî, Pîrê Alî an jî Cejna Batsmiyê pîroz kirin. Piştî ku lê hat pirskirin me ji wan pirs kir wan jî gotin, Zarokê me narin mektebê, betlane ye, hîş kar tune ye. Ji bo wêkê jî em pêwîst bînin ku em cejna Pîrê Alî di vî wextî de em jî pîroz bikin. Lê mixabin û sedmixabin cejna Pîrê Alî di wê rojê nayê pîrozkirin û nayê qebûlkirin. Wek cejna Êzîd ku mînak me da nîşandan, ew jî li gorî Salnama berê anî jî salnama şerqî ku tê gotin heftakê piştî sala nû û piştî wê ku aliyê torê heftakê vê şahiyê vê cejna pîroz pîroz dikin, piştî wê jî heftakê ya çolê ye. Ya çolê jî mîna heyra êzîd gerek Ew jî havînê meha nû bikeviyê. Li gorî tarîxa şerqî wek 13 û çardehê meha yekê gerek roja dawî bê. Lê mixabin ez xwe bûm şehde ku min dît îsal çar batizmî hatina pîrozkirin. Ji bo wê yekê jî me pêwîst dît ku em bernamak vî rengî çêbikin û banga me ji bo di navê me şêx, pîr, mirîd, pêşîmam, qewal, feqîr. Banga me taybetî ji bo wî veha heye. Eger hûn çûn mala mirîdê xwe. We fitoyê xwe dît, we fitoyê xwe girt, we dihak ji bo wê malê kir, pêwîst e û erk e li ser milê we ku win va rojê cejnê pîrozî ji wan bêjin filan tarîxê de, filan rojê de tê pîrozkirin ji bo ku gel jî hinkî şiyar bê. Mînak wek cejna Pîr Xidir Xidilyasê Binya Mêrdînê got tê pîrozkirin, di wextê xwe tê pîrozkirin. Ya di dua cejna Cumaya Lalişê ku şeşê mihê miha cotmehê yanî miha deh dest pê kê heta şazdehê wê. Yanî mijar çi ye? Mijar gerek her cejn di wextê xwe bên pîrozkirin. Li ser Batizmiyê gelek gotin û pêkenok tên gotinê. Di nav ketina nava me li ser her do nava jî me lêkolîn kir û me pirs kir, her do nav jî zelalî derketin. Wek navê Çêlka ku ji Êzîdiyê Mêrdînê re bêjin ê Çêlka. Navê Çêlka ji ku tê? Dema ku Pîrê Alî û rah ê Sûryaniyayê Mesîhî bi hev re hatina nav çêlka û ev cejn pîroz kirina, bi navê Asûrî Sûryaniya ev navê çêlke hatiye binavkirin. Mehna xwe jî Çilkoyo Soroyo. Soroyo rah bû û Çilko jî êzidî kesî wek mîna Pîrê Alî bûn. Lê gelek gotinê şaş û xelet li ser navê Çêlka tên gotinê. Bi rastî jî wek pêkenok ez bînim. Navê Çêlka bi zimanê Asûrî-Sûryaniya Êzidî ne, Çilkoyo Soroyo. Ev yek. Ya di dua jî gelek kes bêjin Torî. Navê Torîya ji ku tê? Ew jî heyni bi navê wek Êzîdiyê Torê yanî ê çiyê. Ew jî bi zimanê Asûrî Sûryaniya tê. Tûr Abedîn Tûr Abedîn çi ye? Bi mehniya zimanê Asûrî Sûryaniya. Tûr Abedîn bi zimanê Asûrî Sûraniya kesê ku li çiyê jiyan kin, kesê ku di çiyê de ne. Ev navê torê jûr tê. Ji bo vê yekê ez hêvî dikim ji va di navê me, pîrê me, şêxê me, pêşîmamê me hinkî lêkolînê bikin. Rica me ji we heye van gotinkê vala, va gotinê pûç û vala wek navê çêlka ji ku hatiye lêkolînê bikin. Navê torê ji ku hatiye wî navî ser lêkolîn bikin. Û ji bo va cejna jî ege hûn çûn nav mirîdê xwe, ege ji bo fito bê, ege ji bo xêrkê bê hûn çûn mala mirîdê xwe, rica û hêviya me ji we heye hûn wext û demê van cejna ji mirîdê xwe re bêjin ji bo ku nekevin rêya şaş û çewt. Îsal çar batizmî hatin pîrozkirin. Gelek heval û dostê me hene. Ew xwe jî şaş mane nizan bên batizmiya kê ji me pîroz bikin. Ew xwe jî bêjin li vê malê cejn hatiya pîrozkirin û ya din nehatiya pîrozkirin. Ji bo vê sedemê me xwest em hinkî li ser bisekinin û me ji yextiyar û rûspiyê xwe pirs kir. Ji bo vê kê jî me pêwîst dî em bernama vî rengî çê bikin. Lê niha jî werin kerem kin em derbasî oda di bibin, ji rûspîkê xwe pirs bikin cejna batizmiyê ya Pîrê Alî kengî tê pîrozkirin û çawa tê pîrozkirin em tev temaşe û guhdar bikin. Werin em tev niha guhdar bikin. Berê temaşevanê ja me xwestibû ku em derheqa cejna Batsmiyê yanî cejna Pîrê Alî niha jî li kêleka me rûspîkî me hene me dixwest derheqa vê cejnê de pirs bikin di ku wextî de, ku wextê salê de û çi di neqeba wê heftiyê de tê kirin navbera Wan roja de tiştê pêwîst, tiştê pîroz çi ne me xwest pîrz bikin, kerem ke em dest pê bikin. Batizmî kengî dest pê kê û çawa tê pîrozkirin? Ez ê bêjim. Hecî Pîrê Alî û Rab ji Dêrdî lê hatina, hatina. Pêşî cem hatina a torê di meha yekê de heftakê toriya dest piya xwe kiriya. Piştî ku hefte temam bûya rabûya xwe berdana çolê nav nav a a çêlkayê çolê. Ez ê vêca rojê wan ji we re bêjim. Roja lehdê Roja lehdê Cilşûa û roja duşembê û sêşembê her du ro nanê miriyan e û roja çarşembê pezguran e. Roja pêşembê ger e. Êvarî wê goştê xwe temamî wê çêbikin hazir bikin, gok hazir kirin ji wî goştî heft perça ji nav dertêxin ew her heft perça Ew yanî haîdê pîrê alî ne. Wehra perça wê mesela bikin feraqê deynin û wê feraqê ji tije mewîj bikin wê jî wê deynin û piştî wê jî wê heft heft sewka jî wê bînin. Wî zemanî Micêwr hebûn, micêwrê piyalî hebûn. Her gundikî cihekî wê hebû û her her wî cihî jî micêwrkî wê hebû. Mecbûr wê bibirina wê malê, wê li wê malê wê danêna cem micêwr, micêwr wê ji wa ji wa her heft her heft sewka wê ji wa her heft sewka wê reşa sewkê ji xwe re daniya û ji warha perçê goj wê rişa ku perça goj ji xwe danîbûwa û ew mewî ji wê lepê xwe lê xiste ew jî li wê dê berda ser heçê bihata wê wilo bara xwe jê veqetanda piştî piştî ku mesela Ek bara xwe jê veqetand evê di hêdî haîdê wan bû wê biçûna mesela mal û wê rabûna vê ca cih danîbûna. Wî zemanê wextê ku piyalî hatî cih jêr danîbûn û çixare jê danîbûn ber vêca wî wê awa hingî hûn danakin henê li wê gorê ciha jî niha datînin û çixareke jê datînin ber ji bo xatir ku di wî zemanê piyalî hatî piyalî hingî cih jêr danîne û çixare jê dayîne ber wê ew ê hûn danakin heta niha ew dirûm dewam bê vêca wê heft Ewa jî wê çêkir navben çi ye ji bîra min çû lo cira heft cira jî pênca çêkir pênc cira jî wê çêkin yek piyalî û yek xwediyê malî û yek jî xwedanê malî û ye ye her zaro jî xwe jî herekê ki wê mesela pênc pênca wê pêxin û deynin cem a a cem a Cihê piyalî heta ku ew çira jî heta ku mesela temam xelas bin hingî hêdî wê cihê piyalî jî wê hilînin û wê ferax marexê xwe jî temamê hilînin wê deynin veca roja roja ew ê roja xewê Yani roja roja înê pêşem în roja înê xewa. Û roja sebtê ewa şixul e û roja lehdê jî sersal e. Roja sersalê sibihê kebanî wê rabê wê serî pê xwe çêkê hazir bikê berî ku ro hilê gereka taşça şêşims deynê bela bela ku ji pêşî de Yanî dehayê me her tiştê me ji terefê şêşim Xwedê û şêsim ve çêbin. Ev jî mesela her wê çêbê û ew fe ew mewîjê gok ik yanî piya ew bê yanî micêwir bê. Wextê gok veca çûn sona wê temam hemi wê veca herin cem mala wan herekê wê hinî ji wa mewîja bidê wan û wê wa mewîja bînin mal wa mewîja Yanî xelat û berata di mal de ne. Wê hina ji wan mewîja jî bikin nav va xelat û berata heta sal car di wergerde berê salê vî qasî ew mewîj wê di nav de bimînin. Got sal wergera berê salê wê ew mewîja dê xwe car hin din nû bikin nav. Mesela a a batizmê jî halo vê meseliya û roja a yanî roja a a çendê çendê mehê çendê mehê Çardehê mehê, çardehê mehê mecbûr bibê sersala me. Çardehê mehê mecbûr bibe sersala me. Başka çi tu dibêjî? Baş e, niha em xwest wê pirsê şim. 13 û 14 li gorî Salê. Li gorî sala niha ku em tê de ne. Mesela meha yekê 13 14 bê sersal. Îca pirsa niha ji te pirs bikim heft perçe ew peza ku tê gurandin nêvî ji bo mêvan e û heft perçe jê tê girtin. Çima heft perçe ne? Heft perçe maniya heft perçe zanê çi ya? Heft perçe ji berê de melikê miqerrim heft melikê miqerrim heft melik in. Heft melikê miqerrim çêbûne. Ev yek piştî ku mesela heft melikê miqerrim çêbûne di wir de di nava rojê di nava hefta de jî tu nebîne mesela meh çar hefte ne. Her heftekê ille gereka heft rû bin. Gereka ew jî li gora wê gereka heft rû bin. Bêje ev heft perçe jî layê ev mehana hefta li ser miletê Êzîdî layê Heft melek. Wek heft melek. Ew yanî li gora her heft melekê miqerrim yanî ev heft wilo tişt çêbin. Ew her heft perçe jî veqetînin Ji bo piyalî, piyalî karîbû mesela bêjê bê dehayan, heftayan mesela ew şeşan na. Ew jî li gora wê tarîxa kevn û li gora wa melekê meqerrim ewa her hefta veqetînin jê ra datînin dibê ev bara min û ê di win bixwin, win bidin mêvana, win çi pê bikin ew bara wa li ev her heft perçe xwe bara min. Her heft perçe wê hêdî niha jî dîs bigot, her heft perçe mesele wê hilgirin wê bibin cihê kaya illeh cihkî her gundikî mal yanî şikeft bê xanî bê haya cihkî wî haya ew cih jî micêwirkî wê haya. Dibê illeh Tiştê got hemî neqliyata xwe tamamê bibên deynin wê derê, got birin wê dê micêwir wê bêca wê deyn cem micêwir. Micêwir wê ji wê wî zemanê mewîj bûn. Wê ji wê feraxa mewîja lepkî wê balakê wê dê kipê wê herekê wê balakê ser hev. Û ji wa mewîja wa goşî jî Ji wa her heft perça wê perçeyekê jê ji xwe re deyne û ji wa her heft sewika jê sewikê jî dê ji xwe re deyne. Illeh gereka yanî ew bara wê ya jina veqetîne û êdî hêdî wê vegerin wê bibin mal û mesela a a ya a a batizmê jî ev a. Baş e ez vê pirsê jî ji te bikim. Kerem bike. Sewik çilo tê çêkirin? Û çi tê çêkirin? Sewik zanî çi tê çêkirin? Got ew jî heft in, ew jî bi mena xwe dêmekî heft melek in, lê çilo tê çêkirin sewik? Erê, mesela heft sewik yanî li gora heft melika ji xwe çêbî. Erê. Pirtiye jî li gora hefta çêbin û sewik jî heme her tiştê heft heft ji bo xatirê. Heft melek e. Her heft melekê meqerrim in. Erê. Lê vêca sewik jî çilo çêbî? Sewik jî. Wê mesela nanê xwe taze wê rast bikin û wê deynin ber xwe ew hene mesela darê neqişandî hene wa dayê neqişandî jî temama lê têxin hawîrdor wî temamî wê çêkin û wê hêdî rûn tê bidin bidin ber êgir heta ku sor bibe wê wan derêxin ew bikin bêje ew mesela ku wa ewa jî lê têxin. Neqişkin. Neqişkin. Neqiş wa wa mesela jî ji bo neqişê neqişînin û barikim mehenî ku wê neqişê jî heye lê ez wê neqişê ez wê meheniyê nizanim. Baş e. Çira niha me got em ser çira bisekin. Mesela em bêjin wek ê îro mûm hene ew hene lê wî wextî çira bûn. Ew çira çilo tên çêkirin û çilo tên çêkirin. Çira zane çilo tê çêkirin. Çira gereka Yan hîzar yan jî çarpan. Spî. Spî. Spî û nû. Erê. Yanî. Neşxulandî. Neşxulandî. Erê. Gereka ti jê de tê ji nav veqetînê û wextê ku te ji nav qetan hefta tê veqetînê li wê derê dirêj in. Mesele tê ba bidê Heta ku qenc bê badanê tê hêdî berdî hev yanî tê di tawlo berdî hev. Hûnê, hûnê nav hev di hûnê. Ev tê hûnandinê li wê dê tê hêdî dohn heye ew dohn jî ew dohn jî. Got ne mecbûrî bê gereka ele ji wê pezê bê. Ji wê pezê don mesela vêca wê bikin ferakê taze wê sor bikin we her heft ewa her heft pêncin wê wan bikin nav wê donê heta qinc nav bimîne got ji nav derê xistin wê êdî derê xin wê wê deynin awil û cih kîlo temîz wê deynin heta ku sar bibê. Got sar bû melûm e ji donin ew hêdî rawestihî hişk bî. Got hişk bû yanî çêkirina sawû ya çira bi vê meselê de got xelas bû û hazir bû hêdî her cih dî mesela. Wê bê mesela ev çira Ji piyaliyê re, ji pîrê aliyê re, ev kira ji xwedanê malê re, ev kira ji mezinê malê re, ev kira mesela ji kurê min re, ji filan kes e, heta wa kira jî yeko yeko navê wan Baş e, baş e, niha vê pirs. Niha çirayê ku tên çêkirin, awil ji bo wî bê zelalkirin, yek ji bo wî piyalî û yek jî Ji bo xwedanê malê û yek jî ji bo mezinê malê û çend zarokê malê hebû. Û êdî jî mesela çend hebin wê herekê ew êdî herekê bidin kê bidin kê. Erê. Lê belê divê pêşî yê pê ya pêşî divê ji piyaliyê re bê. Erê. Û ya di divê ji xwedanê malê re bê û ya jî ji xwediyê malê mezinê malê kiya geleke ji re ew tê jê dinî me ve zarok in herekê bidin kê bidin wê bidin. Min xwest vê jî pirs bikim. Ew çira? Mezinbûn û çûkbûnan ferqî heye an na? Na. Yanî her hevçira wek hev reng. Her hevçira ber wek na na wek hev wek hev dertêxin li gora hev dertêxin li gor hev dertêxin. Erê baş e. Piçûk û mezin jî bin xem ne lê belê wek hev dertêxin wek hev dertêxin. Baş e vê pirsê jî ji te bikim. A kerem bike. Niha piştî ku em derketin Ewropa tu bêjê nebêjî Êzîdî hemû derketin Ewropa. Erê. Bela wela bûna Yanî li dinyayê bela bûne. Rast e. Lê batizmî carna wek îsal mesela mînak bidin çar batizmî hatin pîrozkirin. Ev bar û ev erk kevê ser milê kê û çima ev batizmî ne di wextê xwe tê pîrozkirin? Kevê ser milê kê? Erê. Zanî kevê ser milê kê? Gora ku ez fikirim ha. Ev kevê ser milê şêx û pîra. Erê. Gereka her famîlakê şêxkî wî heye û pîrkî wî heye. Û di sona wê de jî mezinê wa şêx e wa pîre jî heye. Erê. Mezinê wan jî heye. Tesker gereka ji mezinê wan heta bigihê qewalê wan û heta bigihê ê koçekê wan û heta bigihê feqîrê wan û heta bigihê wa şêx û pîra gereka ev hemî ştexelan bibê yek û ev ştexelê hemil ser cihkî bisekinê û hingî bakin mesela ev salon hene salonê zêdiya hene gereka dua salona wa salona bakin temama bê pêşî xwedanê ma mesela Çi pêşiya me de hebû, me çi çêkiriye, me çilo kiriye, gereka hene dîs em wê tiştî wek zemanê berê em derbas bikin. Gereka em pa em paş û pêş nedin. Wextê ku me got ev de ne lazim e, em ê halo bikin ev hingî dîn jî bê guneh û bê kifrî, dîn jî hingî hêdî bifeşkilî. Dîn jî hêdî hingî hingî nuqsanî gihê dîn. Ez ê ez ê îro Ez ê na vê heftê sinekim, ez ê vê hefta din bikim. Pekê me tu wê heftê bikê çi biqewimî? Ka me tî di hepс û zêde neday paz û dewar li ser zikê te de ne dikarî. Vêca wextê ev jî temam axlebe ez nizanim ez vê bêjim ne ne ser mesela va toriya ev heme bi hereketa kin. Hereketa toriya her kes zanî û hemî jî zanin, win zanin sefera pêşî Yanî meha yekê hefta pêşî ku ketiye ew hefteya we ya. Erê. Çima hûn wê heftê derbas dikin, hûn qulibîn hûn berê wê heftê heftak de hûn dikin. Yanî ew mehneya wê çi ye? Yanî berê wê heftê çima kin? Na wê heftê mekin heta hefta we bê, hûn zanin hefta we kengî ya, kengî hefta we hat, hûn zanin ku roja a lehdê Cilşiwa her do rojê de nanê miryana, roja pazgurana ya di ser ya di gera ya di xewa hemî hepte gera nê. Ji bo ne çi yanî wan wê hefta xwe din paş û pêş sebeba wê çi ye? Hingî wextê wilo kin dêmekê win nuqsanê digihînin dînê xwe. Ka ji bo ne çon ve hereketa kin. Vêce ev hebit vir de xerabî. Vêce gereka niha jî te got te ku mesele û ma wê ku ew bibî. Gereka ev şêx û pîrê me. Ev şêx û pîrê me gotên cem me, em mesela qenaeta xwe bi Xwedê bi wan tînin, meseletî min e em fotoyê xwe din wan, em mirîşkê em miriyê xwe bi wan şon, her tiştê me heme bi hereketê van şêx û pîran e. Pekê çima ev şêx û pîr me napirsin? Gerek ev şêx û pîr me bipirsin. Keng ev şêx û pîr bakirina êzîda ba salon heme gihan nav gotiya û her keskî mesela torîn û çaxê batizmiyê. Batizmiya we di filan heftê de çima hûn hefta xwe de gihiştin sebeba wê çi ye? Erê. Sibî demekê hûn ê gelek hereketê mezin bikin. Di hefta xwe de bikin. Wextê we di hefta xwe kir ev ê din jî wê di hefta xwe de bikin hingî hîş wê serrast bê, hîşê xweş bê, hîş wê çê bibê. Her kesê bêje bêhera va ye. Di zemanê wan de Pîrê Alî hatiya pêşî hatiya nav toriya hefta xwe kiriya û piştî ku xelas bûya xwe berdaya çolê li wê dê jî hefta xwe kiriya û di wê dê de her du jî ev batizmiyê wê çê batizmê her du jî wilo mesela di her û hefta de çê bûya û xelas ji bo ne çi. Baş e saet xweş gotinê te herî dawî gotinê te herî dawî ji bo yî tevayiya Êzîdiya û ji bo yî batizmiyê dixwazê çi bêjî gotinê te herî dawî dixwazê çi bêjî. Ji bo Barzanî û Êzîdiya. Erê. Zane ez çî bêjim? Erê. Ez vê bêjim gereka qismê şêx û pîr ev didi û ev serokê go ki di va salona da sekine vê ku xwe kin serokê Êzîdiya. Erê. Ev gereka ev tişt wê bikeve ser milê ve her sêka. Wê ev tişt keve ser milê şêxe û pîre û va însanê va însanê ku ki di Malê Êzîdî ye. Di va malê Êzîdî de gereka ev vê hişê rast bikin. Gereka ev hemû milet bigihînin hev û ji wan bipirsin. Bêjin bê hûn dirûma xwe pêşî hûn zanin, ne ku hûn nizanin û ne ku hûn biçûk in. Hûn hatina vê dê hûn nizanin heq û hiqûqê we ku heftê de ye, heq û hiqûqê xwe di wê heftê de bikin. Wextê we wilo kir, sibî zarê we wê tişkî xerabtir, wê ji we xerabtir tişkî di xerabtir bikin. Cihê xwe berbat ne heyran bêje ev tişê ne ku te ku melkê li vana şêx yek û pîr didi û ev mezinê va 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 ewa ne ben çi ye? Va malê Êzîdî ye gereka vî tişê bipirsin. Law gereka ev va tişta bipirsin. Baş e, saet xweş. Ya te xweş. Baş e, temaşevanê ja me xwest di derheqa Cejna Pîrê Alî ku bi navê Basimiyê tê pîrozkirin, çend gotinê jê derêxin wek zelalbûn ji ber ku li Ewropa jî her kes li gora serê xwe vê cejnê pîroz dike. Di serî de jî me gotibû ev ne rast a, xeletî ne, şaş in, yek. Şaşîtî ye. Û tiştê ku em bêjin jî meselen bêjin her tişt di wextê xwe de xweş e. Çawa zelalbûn jêr hebê her tişt di wextê xwe xweş e yek. Çawa bêjin çarşamba serê Nîsanê, çarşamba sor, tu nikarê di meha Hezîranê pîroz bikî. Yanî jî di meha yekê de, çêle de pîroz bikî. Yanî her cejn wextkî wê heye, wextkî salê jêr heye. Li gora wextê salê jî, li gora tarîxa kevin anî jî bi salnama şerqî her tim Derbasî meha pêşiya xwe bê, ji bo wî havînê her du meha bikeviyê, anî jî kevê 13 û çardehê wê. Ji bo wê hêviya me û rica me ji hemî şêx û pîr û qewal û feqîr û koçek û hemû oldarê Êzîdiya heye û taybetî ji malên Êzîdiya li ser va cejna bisekinin, ji bo wî ku di wextê xwe de bên pîrozkirinê, her serî li gora xwe nemeşê, Gava her kes li gora serê xwe meşê li Ewropa mixabin û sed mixabin em ê têt herin û em ê bihelin wek Êzîdî ku ji behrê dilopek ava ew dilop jê biçikê. Taybetî ev bar kevê ser milê şêx û pîra. Gava şêx û pîr hatin mala mirîdê xwe diha ji bo wê malê wê zarokê kirin gerek bêjê Cejna Êzîd filan tarîxê de ye, Batismiya filan tarîxê de ye, Çarşamba Sor filan tarîxê de ye, Xidiryas û Xidirnebî di filan tarîxê de ye, ji bo ku ew jî zarok jî zanibê di ku tarîxê de ye. Ji bo wê yekê hêviya me ji tevayiya civaka me ev a ku ji va rê şaş vegirin. Û li gorî xwe va cejna pîroz nekin. Mînak tenê jî dixwazim vê bêjim, gelek niha miletê me di vir taybetî Elmanya di rojbûna Mesîh de yanî di rojbûna Hezretî Îsa de bi navê Weihnachtê anî jî bêjin cejna Noelê di wê de batizmiyê pîroz kin. Gelek zarokên me jî di wê dikevin rêya şaş û wî wextî tê çi mehnê gerek hûn bi xwe bifikirin. Û li vir jî em gihan dawiya bernama xwe. Heta cihkî din şahî dibin nava xêr û xweşiyê de dem baş û bi xatirê we.